برتسکبونا روشا روزنامه‌وانی و آزادیا را در برنه لباشور کردستان به تایبەتی لپارێزگا دهوکê بوا cihê dilgiraniya rojnamevanan ew dibêjin serederiya baş digel wan nahête kirin. Ez dibêjim azadar ra derbirnê li Herêma Kurdistanê bi giştî û li sinûrê bedînana hatiye sinûrdar kirin. An ku her demê rojnamevanekî kesekî rexnegir çalakvanekî dest ji bo wende melafayan ku rexne ji wê desalatiyan ku ji berpirsakin ev rojname nûseyan ev kesê rexnegir dê ji bal desalatê ve hête serkûtkirin û دê زۆر caran pêşilkarî li hemberî hêtekin. Devera behedînan herdem ew dever ba ku beş hebûye li pêşilkariyên wan raportê nêvdewletî hatine belavkirin sebaret mafê mirov û mafê rojnamevanan û Erdîstan lêre azadiya sinûrdar kiriye. Yani her dema tak wê azadiye derkeftin dê Gerenti ser jiyana wî namîtin, gerentiya parastina jiyana wî namîtin. Lewma gelek kesa em bînin û em nyasîn li ser azadiyê hatine nanberkirin, li ser azadiyê hatine derxistin. Gelekan welatê xwe cihêlayan jî devera xwe cihêla pê xemid wêyekê ku neşaye re'ya xwe azad derbibrit. Li pitiriya ew beyannameyên navxweyî û nêvdeletî dihêne belavkirin, herdem behsa zêdebûna pêşilkariyan li hemberî rojnamevanan dihêne kirin li Başûrê Kurdistanê. Rojnamevanî û azadiya rayê derbirîn li Başûrê Kurdistanê heta nû ke nekeftiye ser pê xwe wekû pêtivî rojane gelek cara em digehîne hîviyekê ku dibêjîn em Başûrê Kurdistanê pêngaveka erênî me ya bi rêdivî biyavey da dêşnîşkekî ve bînî ku hindek bûyerê dîtir dihêne rîdan dêşên bêjîn hemî evê mafê destpêkiyê yê xelkî dêjbinî hête birin û dê bînî rojnamevanek hate tîrorkirin yan çalakvanek hate desteserkirin û hate lêdan û renge bikirêt wêj aşkira bin û nahêne sizadan. Rojnamevan gileya xirabiya serederiya hêzên emnî dikin û herdem ew pêşilkarên li hemberî wan hatine encamdan jî kesên tawanbar nehatine dadgehêkirin û roj bi roj jî rewşa rojnamevanî û azadiya radarbirinê beref asekê metirsîdar ve diçîtin. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akirê.